Komeleya Koçberî û Alîkariyên Mirovî ku îsal li Diyarbekirê alîkarî, bûrs û piştgiriya 233 zarokan dike, bi wan kesên ku piştgirî daye wan re bi rêya onlayn lêkolînekî kiriye û bal tê kişandin ku malbat û zarokên ku derfetê wan kêm in û feqîr in, ji serdema pandemiyê girantir û zêdetir bandor dîtine. Rêvebira Komeleyê û Civaknas Rûşen Yaqût ragihand ku komeleya wan 20 sal e ku xebatên xwe li ser zarok, jin û malbatan dimeşînin û 10 salên dawî de jî li Diyarbekirê piştgiriyên aborî, hunerî, perwerdeyî û gihandinê didin zarokên kêmderfet. Yaqût balê kişand ku wan jî bi pandemiyê re çalakiyên rûbirû rawestandine, lê pêwendiyê xwe bi wan malbatan re didomînin. Eğitim bursunun yanında çocuklarla psikososyal destek çalışması yapıyor. Em niha tenê li ser zarokan xebatên xwe dimeşînin. Ev 10 sal e em bûrs didin zarokan, piştgiriyên psîkososyal, xebatên atolyeyan yên li ser mafên zarokan li dar dixin. Dîsa çalakiyên hunerî û projeyên xwe bi pêşxistin û guhandinê jî tên birêve dibin. Projeya me ya dawî ku em li ser xebat dikin jî li ser zimanê zikmakî ye û li 10 bajaran bi kesên pispor re lêkolîn didomin. Rûşen Yaqût tîne ziman ku serdema pandemiyê de jî ji bo rewşa zarok û malbatên ku piştgirî didin wan bişopînin lêkolînekî kirine û di wan lêkolînan de jî diyar dibe ku perwerdehî di serî de zarokên kêm derfet bandorên gelek nerênî dîtine û dibînin. Pandemi dönemiyle beraber çocuk Bi destpêkirina pandemiyê re me hemû çalakiyên xwe rawestand. Lê bi rêya telefon û înternetê peywendiyên me bi zarok û malbatan re berdewam bûn. Me li ser bandorên pandemiyê jî bi van re lêkolîneke online kir û ji 233 zarokan tenê 20 zarok dikaribûn derfetên online bi kar bînin. Ev jî tê vê wateyê ku ev zarok di vê serdemê de ji hemû perwerdehiyan bêpar mane. Dîsa malbat jî ji aliyê aborî û derûnî ve gelek tengasiyan jiyane. Di anketê de ji malbatên zarokan 12 pirs, ji zarokan jî 7 pirs hatine pirsîn û di encamê de jî diyar dibe ku malbat û zarokên kêm derfet bi taybet ji aliyê aborî, derûnî û perwerdehî de zêdetir bandor dîtine. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.